Resmurîcena Jedawetê Kurdê Xurasanê. Kurd tûvê pijiqiyayî li dîrokê ne. Ku li her deşt û zeviyê, li çîka her çiyê, li zelalî avî her çemê hevnefesê sadeyî axa xwe û bîr anînan bûne. Kurdê Xurasanê heval û kone aşiq û alahilgirê ferhengî û revşî Kurd in. Ku ger ji ax û welata xwe Kurdistan jî dûr kirine, dîsanê ferheng û resmûrîcî ecdadê xwe ji bîr nekirine û pî şanazî dikin. Car carna ku dengî zurnê û defan li nav deşt û çiyan taw dexwe, dengî du dilan û hev ra dewine dengek û şadî û işq li hev deşerin û têne girêdayînê. Bîna Ûrzelingê sîvêne sûr û henar, kenê serlîvan û refşî hespî bûkê, şadîkirinê mêr û jinan, kalikan û cewanan, destê hilanîne jûr sagirtinî henaran, giş tewî jin dîsanê dawetê kurdan e. Sedema mayînê ferhengî kurdên Bakûrî Xurasanê hebûna van dawetê qedîmî û mûsîqiya kurdî ye. Diye parastina zimîn jî hindek resm û rîce û esaletê ferhengî hatine parastinê. Diye esaleta ku ciley xwe li hevbeşî bîr û baweran heye, li dawetan pirtir tê wer çavan û lewra ye ku Kurd sa dawetan pir rêz û hurmet digirin û dawetan ezîz dizanin û carna dawetê Kurdan sê şevane rojan dirîjî xwe hebûye. Ku mixabin nika bi sedemna bûne 24 saet kêmtir jî bûne. Kurteyek ji resmurîcê ferhengî dawetê Kurdê Xurasanê. Merasima xwezgînî û şîrnî xwarinê. Jiyana îlo eşîretî hevraz û hevdilbûn weçiyan û deşt û çeman, hevaletiyeke şirîn daye kurdan û va işqa îlî sade û werefş û werefştir kiriye. Jiyankirin li nav tebîetan sedem bûye du cay li kurd aşiqê hev bûn û ji hev hez bikin. Zewac hemîşe eşîretî bûye û caylê kurd we zimanî bîzimaniyê li nav bax û zeviyan, li ser avî zelalî kaniyan, li riya çiyêstanan. Çaxî daketinî îlo hildanî kwînan, çaxî barkirinê we evkirîn û kenekê we eşaretekê giyandine hev ki ji hev hez dikin. Hemû şerm û heyay jiyana îlo eşîretiyê va îcaza nedaye wan ku aşkara we hev ra bûyîjin ez ji te hez dikim. Bi vî sedemî işqî zelal e ku li nav kurdê Xurasanê li helbesta heylûkirinî wan kêmtir bîna cudahiyan heye. Guzeyavê bike mane zû verem Le kuçe baxê verem Her wexta dîm me şîlvarê sûr verem Vemanê avê vere Ella xadê Vere le min nezer ke Vere le min nezer ke Yar ketêyem Min ve nevek xeber ke Heraya min xeber ke Sovê ravem Du tarê xwe xilînim Here me ser kaniyem Ji yarê xwe bixînim Sovê ravem Du tarê xwe xilînim Here me ser kaniyem Ji yarê xwe bixînim Ez xelat kim Ve yarê ez xelat kim Sîvekî sûr xelat kim Ez xelat kim Ve yarê ez xelat kim Sîvekî sûr xelat kim Sîvekî sûr xelat kim. Xwezgînî an jinxwestin. Keçik û lawik ji pîşta hev dîne û ji hev hez kirine û aşiq û xwezgîna hev bûne. Şahat ifkirînek an kenek bi manayî rezayetê bûye. Pes we xwe an ji riya hevalan an xweng û birêne xwe nezara xwe degiyandine hev. Ji du gotûbîjan û mişaretan jinan berve mala keçikê deşînin. Jin xizmê nîzika xwezgînê ne. Ger exlaq û cemal û kirdar û kemalê keçikê pesend kirin we eşaretan û tenan daxwaziya xwe dewîjin. Tavra jinan piya xwe pîşta danîne. Seha ku jin bi hisanî dikarin we xizanê xwe re peywendî bigirin û ji sirrî dilî wan ji mêran agahtir in. Niha nûyê mêran e ku bêyane meydanê. Li xwezgîniya resmî malbata keçikê şîvekê amade dikin û kesna ji qomixîşê xwe bane mal dikin. Bapîr, ap, xal, xaltî û kesna mîna vina kesna ne ku lewî şevê bane mal dewen. Mezin û girê meclîsê mijarî xwezgîniyê dewîjin. Yek ji rûgewrê alî keçikê cewabî belê ji alî keçikê devê xwezgînan. Ji du van gotûbîjana niha nûyê birran e. Bir çi ne? Bir mîna cîzê şîrheqî an qelind û tiştna mîna vinan e. Niha nûyê mezerê û exdê ye. Ger melle le nav kelê tune û le nav şêr, le nav mezerê exdî van du caylana dexwînin û vina li hevdi helal dikin. Hemîşe zava sewa xizmê bûkê mîna xwengo, bira û xal û ap û dê û bavê keçikê xelatna dekirre. Van xelatana mîna kirasek, cîteke sûl, kevnek, parçik ya tiştek mîna vina ye. Şîrnîxurî. Werezabûna her du alan xwedîdawet xwe amadeyî şîrnîxuriyê dikin. Divê vî xeberî xweş bigihînine guçgê giştiyan. Neferek mîna peykekê tere xelkê xewer dike. Xeberî şîrnîxuriyê li nav îl an kelê. Li nav mejmêkê an ferêke pir şîrnî ku parçeke sûr avîtine ser wî dedene xelkê. Bi verketinî dengî her deriyê ew mala bane şîrnîxwiriyê dewe. Li şîrnîxwiriyê hemîşe dawetçî mala keçikê ye. Hemû qom û xîşê nîzik terene mala zavî. Lewî dengî zurnê û defan û şadî û zewq û lîstik e. Ji du ku mîvan hatine dawetê û lîstikî werefşî kurdî dest pê bû, mala zavî we xizmê xwe va tene mala bûkê. Li rê we saz û dengî aşiqan ta gihiştina mala bûkê we pîşî xelkê de delîzin. Heylûkirin, destlîxistinê berdewamî jinan we cilûbergê resenî kurdî dawetê werefş û werefştir dike. Mejmeke mezin li ser serî jinan e. Van jinana li rîcêkê we hevra berve mala bûkê teren. Li nav van mejmana keleqend û birinc û fetîr danîne û mejme we parçeke sîr û zer û carna jî parçeke kesk xemilandine. Kesûkarê keçikê jî li mîvanê zavî rêz zegirin û têne pîşwazî wan. Carna pezekê jî li pîşî mîvanan şer jî dekin. Paş giştî li palhev berve mala bûkê teren. Bîna Ûrzelingê ji nav Mengalî nav Mejmê ku li nav xelkê tê gerandinê yek ji rewîşê meclîsê ye. Mîvan we pîrozkirin li dê û bav û mala bûkê têne nav mala bûkê. Aşiq jî bi rêz û hurmetdanî li mîvanê zavî terene pîşwaziyê û dengî zurne û defî xwe bilind dikin û ji mîvanê teze hatî xelate xwe degirin. Niha giştî mîvanan li mala bûkê berefi ser hev bûne û we çay û şîrniyê mîvandare dewin. Mîvandare ku bûn nûyê şadiyê û lîstinê tê. Jin we cil û bergê kurdî we mêran re carna li dayîrekê carna jî li du dayîran cuda ji hev delîzin. Mala bargere lê lê ye lê lê bîne bîne Mala barge şîrîne ye lê lê bîne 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 dare bî murvet ye lê lê deversîne Bîne dare xebana ye lê lê deversîne Rê nizanim ye lê lê ye lê lê kola çûnem Erê rindê nizanî tu gul bû tê baxanî Şereme dil ve xevda le şeveke baranî Şereme xevd û dexas germa şansê me nanî. Qelend an şîrheqî. Resma qelend an şîrheqiyê ji berê hebûye û niha pir kêm li nav kurdê Xurasanê va resma maye. Christiansen debîje va resma resmek kone ye û li zemana Sasaniyan ger cewanekê dexwest bizewce divê dirav nuxre an tuşna mîna vina pîşkeş dekir. Diravî ku levî resma sewa qelend an şîrheqiyê de girin, sewa kirînî cîzî bûke û cil û bergê zavî ne. Li axirê rogewro mezinê meylîsê diravî berefbûyî dehêjmirin û destpêrine dest bavî bûkê. Bavî bûkê jî tuştek ji vî dirava vedegerîne zavî xwe ta tûzek li heqî zavî xwe mirwet kiro. Li salî 1358 hetavî li nav eşayîrê Xurasanê diravî ku sewadayînî keçikekê jeliyok dexwestin 45,000 tuman û ku bê vî dirava çend pez jî zavî divê pîşkeş de kir û xercê dawetê jî li pay lîwik û Kurdê Xurasanê li ser şîrheqiyê jî helbest gerandine. Serên me yan dekşînin. Xewê le xwe degerînim, qelenda te we hevkînim. Çed û hejmartina diravî dawetê du rigewr ji alê bûkuzavî li serawî meylîsê rûdenin. Ji du selaman û selawatan mezinî we tecrûbetir serî keleqendan we hevda liyê xwe û keleqendan we cûrekê deşkênin. Weşkestinî keleqendan dengî şadî û qerslîxistinê verdikeve. Yekem karî ku dikin, şikandinî qendan û. Belavkirin li nav mîvanan e. Tîkey evelê dedene zavî. Serî qendan jî dedene mala bûkê û zavî ta van yadgariyana dagirin û şîrnî û şayî vî şevî hemîşe pîroz le bîrî wan bimîne. Henebendan Yek ji resmê werefşên şîrnîxwiriyê henebendan e. Li vî dema henê le malî zavî destirin û xelatna dewene mala bûkê. Kesûkar û hevalê bûk û zavî le dûrî wan beref bûne. Li şevî henebendanê hatin û çûneke pir le malî bûkê heye. Jin û keçikên ku hatine henebendanê we dayîregirtinê û lûkirinê meylîsê dexemilînin. Li vî şeva henêke pir destirin. Jedû henekişandin we destê bûkê re Henê mayî li nav mîvanan depijiqînin. We îznî mezinan hene kirina destê bûkê û zavî we destî bacî bûkê û birakey zavî destpê dewe. Li menteqena jedû destpêbûna henebendanê bûk halko parçêke sûr avîtine ser serî wî, destî xwe yê rastê hilteyne jûr û jinê alî zavî her kîjan xelatekê le destî bûkê dateyne. Li dirîjayî henebendanê jin serqale heylûkirinan dewin. Niha bûk û zava resmen destgirtiya hev in. Niha bûk û zava bîxemî gepûgotinê îlo, gund û hevalan û nîzikan we hev ra gep dikin. Mala zavî mala bûkê vane mal dikin. Bûkî we şermaheya bi nîşaneyî hurmet û rêzgirtin ser şiklî xwe we çîdira spî ku zavî sewa wî kiriye vê deşîre. Bûk ta çend hîvan we dê û bav û nîzkê zavî ra gep nake. Li zemana berê bûkê dema ku malbata zavîdeyî xwe ji an vî deşart û ger dehate dînê û jî pirsiyarek dekirin we eşaretan cayê wan deda. Va resma cûrek rêz û hurmetdanîn û şermaheyê bûkê li kesûkarê zavî nîşan deda. Rindiya vî resma va bû ku tamawekê gepogotin, gepbirinoanîn, tenefirrandin kêm dewin û bûk we rêz û hurmet dema. Ger mala zavî jî dexwestin ku bûk bi wan re hevkelam bo û xwe ji an vîne şîre, divê bûk bi pîşkeşekê xelat dekirin. Va resma hîn li nav kelena maye û demî ki bûkê dewene mala zavî, bûk we bavî zawî ra pir gep nake û xwe ji wan vî deşîne. Zava jî demî dexwaze here destgirtiya xwe boyîne, divê xweng an kes û karê wî xewerê bidene mala bûkê ta şûnekê ser wan ra amade bikin û zava we şev da we terikê ku kes wî newîne herê cem destgirtiya xwe û Hîn rû verneketiye ji mala bûkê verkeve. Carcarna ku zava xam an pir cahîl û we xewê de dema, jî ra gep çêdekirin û li ser şîr degerandin. Hay lawikê terre mere, ûrxan ji ser sêre terre, rewa pîşîn bû hala here. Bûk û zavî heq xwe tune win we hev ra herene derekê û pir kêm rû dewa ku pal hev herene mîvanî an gerdîşekê. Dawetgirtin her çend dereng bûya, erkê ser şanî zaviyo ku eydiyan û çelegiyê destgirtiya xwe hilînib bû. Jedû dewranî destgirtiyê berevkirinî mehsûl vegeriyana îl ji qişlaxê û carna ji yeylaxê hemîşe başterîn moqe sa dawetgirtinê re ye. Pîştatir ji dawetgirtinê zava cîzabûka xwe kiriye. Mala keçikê jî we ûrxandirûnan û kulavan û xaliyan cîza keçika xwe giyandine hev. Ta destpêbûna dawetê tiştek nemaye. Şevê pîştatir ji dawetê şevê meslehetê ye. Meslehet sewa we rêvabirinî herçirintirî. Dawetê ye ku li vî şeva her kes erkek ji dawetê qewûl dike. Komekî terene xelkxewerkirinê. Komek terene wedû aşiqan û nan û av û şîrnî dawetê dikevin. Dawet hemîşe şevane rûyê kin. Ji îvarî îro destpê dewe ta îvarî rojî din idame xwe heye. Wan resmana sedem dewin ku şadî û ken hemîşe li nav xelkê hew bi û xem ji bîr biwin û serzinde jiyana xwe bidomînin.